Behsa Şueyb pêxember çû, îdî hate behsa Hezretî Mûsa û Fîrewn. Ayetekê jî derheqê wana de. Welaqed erselna Mûsa biayatîna Dibê muheqeq me Mûsa digel ayet û nîşanê xwe me şiyandin. Bi pêxemberî me wa şiyand û we sultanin mubînin û bi wan delîlê eşkere. Me waşiyan bal kêva me Mûsa bi ayet û nîşanê xwe û bi wan delîl û mucîzeyê xwe yê eşkere me waşiyan de cem kê? Bi pêxemberî me waşiyan de cem kê? Îla Fîr'ewne we mele'ihî Me şiyan de cem Fîr'ewnê Misrê û mele'ê wî yanî zilamê girregirrê dewletê ê derdora serayê ê seraya Fîr'ewn. Tê her serokekî dinyayê, her serokê welatekî mele'ê wî hene, mele. Mele yanî girregirrê di serayê de, wezîrê wî, beqanê wî, generalê wî, ê ku li îşê eskeriyê dimêzênê, ê ku li îşê xezînê dimêzênê. Weke niha te dît li dewleta sultan hene û cumhurbaşkanî hene, êdî di bin emrê cumhurbaşkanî de general, Ez ji te re bêjim sawcî, hakim, baqan, miletwekîlî, ez ji te re bêjim evana giregirê dewletê. Aîdî me Fira, me me Mûsa me şiyan de bal Firewn û û giregirê dewletê. Ji xwe îş serek in. Wexta ku serekê wê dewletê û baqan û wezîrê sarayê ê dewletê wextê ku vana îman anîn ji Rebbê alemê re ku teslîm bûn, îdî miletê weke min û te ê milet îdî wana ew jê bide pey wan. Lê wextê ku serek ana di riya Xwedê de bin, îdî milet jî ew jê ne di riya Xwedê de bin. Lê belê ev girregirrê dora Firewn, evan zilamê dewletê, Gelo li pey Mûsa çûn an dane pey qanûn û nîzamê Fîr'ewn? Wela fettebe'û emre Fîr'ewne. Ev giregirê wezîr û baqanê giregirê sarayê Fîr'ewn ew bûne peyşopa, bûne tabi'ê emrê Fîr'ewn. Yanî li pey emrê Fîr'ewn çûn. Bê Fîr'ewn çi emr û ferman Çi qanûn û nîzam li ser wa danî, li pey şopa wî çûn, Wa ma emru Fîr'ewne bî reşîdin. Lê belê emrê Firewn ne emrekî rast e. Yanî fermana Firewn, qanûn û nîzama ku Firewn çêkirî ne rêyeke rast e. Ji xwe Firewn digot, digot, Ma lekum min îlahin xeyrî, la a'lemu lekum Min îlahin xeyrî. Ez nizanim ku ji we re ji min pê ve îlahine we yî din hene. Yanî ji we re ji min pê ve îlahekî we yî din nîne. Û careke din ê jî digot we ena rabbukumul a'la. Ez Rabbê we yî herî mezin im. Yanî Rabbê we ez im, îlahê we ez im, ne Rabbê Mûsa ye. Rabbê Mûsa ne Rabbê we ye, ez im Rabbê we, ez im îlahê we. Mana ku digot ez im îlahê we, ez im Rabbê we. Yanî bi çi niyet û meqsed û manayê digot? Yanî ez Rabbê we me, yanî bê min çi ferman û emr, qanûn û nîzam ji we re danî, divê ku min bibine tabi'ê wê û li pey wê herin. Mana wê ava. Ne bi mana yanî min we çêkiriya, ez baranê ji we re dişênim, ez rizqê we dime we. Ne bi wê manayê digot. Û milet jî ne bi wê manayê fêm dikir. Milet jî bi mana yanî qanûnê te li ser me meqbûl in. Ha êdî niha jî eynî wilo ya, di dewletê niha yê dinyayê de serok û giregir û mezinê wan a. Avana çi dibêjin? Dibê me çi ferman kir zilamê dewletê, çi qanûn û nîzam û sîstem çêkirin ji milet re, dibê ku milet ji wa qanûn û nîzamê me re a teslîm û berdest bin. Dibê wextê ku li ber qanûnê me rabin, em ê wa wetan haînî û dewlet xaînî, em ê wa îlan bikin û cezayê herî giran bidine wa. Hey giregir û serok û mezinê dewleta! Wexta ku tu ji cem xwesteka dilê xwe tu qanûnekê çêdikê û miletê te jî li wê qanûnê qebûl nekê, tu cezayê herî giran tu diyê de mane wilo belê. Tu dibê çima li ber emrê dewletê anayasa dewletê rabûya. Hûn ceza didinê de hûn wî heqî nadine miletê xwe ku miletê we li ber qanûnê we rabê ne wilo belê. Aha. Lê çima win? Li ber qanûnê Rebbê alemê hûn dirabin. Hûn heq nadine miletê xwe ku miletê we li ber qanûn û anayasayê we rabê. Ê hûn vî heqî ji xwe re dibînin û dibê wela em ê di erda Xwedê de, li ser erda Xwedê em ê li ber qanûna Rebbil Alemîn, li ber şerîeta wî em ê rabin. Em ê li ber rabin. Bê çawa gava miletê te li ber qanûnê te rabê tu wî heqî nadî tu tu wî ceza dikê, Rebbê alemê jî dibêjê ê ku li ber qanûn û nîzam û sîstema min rabê û li ser erda min dînê min qebûl nekê, ez jî ez ê cezayê herî giran li dinya û axiretê ez ê bidimê de. Ava Firewn jî qebûl nekiribû û giregirê qewmê wî jî qebûl nekiribû me çi anî serê wan a? Me çi anî serê qewmê Lût, qewmê Ad, qewmê Su'e, qewmê Semûd, qewmê Şu'eyb? Me çi anîbû serê wan a? Wan jî qanûn û nîzamê me qebûl nekirin. Serî li ber me rakirin. Avana zalim in, Mezê Xwe Teala ji wan re got, Fe'exezetillezîne zalemû, wanê ku zulm kirin. Xwe Teala bi ezab wan girt, deng wan girt. Haydî wê jî li ser erda min hûn vê zulmê dikin, wê ezabê min ser we de jî wê werê. Gelî serok û girregirrê dewleta, ê ku min şerîeta Xwedê we ya saq kiriya, we qanûn û nîzama Xwedê, dînê Îslamê, şerîeta Xwedê, qanûna Xwedê we rakiriya û we qanûn û nîzam ji hewa û xwesteka dilê xwe bi navê layqliq û komunîzm û sosyalîzm û demokrasiyê we qanûn û nîzam we çêkirina, win jî zanibin ku win li erda Xwedê li hember Xwedê radibin, win li hember Xwedê win asî ne, win li hember Xwedê we serî rakiriya, wê Xwedê Teala jî cezayê herî giran wê bidê we, bila haya we jê hebe. Belê. Wa axiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya ma herî dawiyê ev a, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.